روج باش سلاف همان دو هویدارم herkes باشه ایرو و شانک نافبری از جوارا چیدکم بقاسی چند دقیقه روشا داوی هیا لسوریه بتایبتی لهمبر علویان ایریشن پر جدی هنه کمکوژی پکتن مخواستم جوارا را گینن لسر و مجاره داخویانی اره و بریا خسر هیا اوجی گلکی گرینگه خودی لعلویان درد که از باوردکم ددم پیشمده هیوی اوه کونتهم یک بیجی بکه دوره و ملت علوی گلمه علوی لوی داره اگر دخواست بکن دکا قصد دکاره بکه دوره یان جلوی داره جبو او جوارم پاراستن هزکه عسکری دناباوانده جبوان وره آوکرن بلکه جی پروردهی و هزه جالی قصد و وره داین او جی مهمه جبرکوانها قصده هنزانن هف پیمانیا yani aligreki cevabıcım şirikeki mühim ye hezin koalisyonu ye. Hezin koalisyonu dikarin ve erkeği bedeni ka az dilim nerhat az vi evet tefhem veke duh dengi mitte birin başa. İjar daxyaniya davi ya qasedi cihiyede derbarê şarê li min bicî de ev hemî pêşketinên nû yan mitxas ez bi were parve bikim lê ez ê pir zêde dirêj nekim tabî ez ê deqeyên nûçeyên deqê dawî binêrim ji Rûsya jî nûçeyek heye dibêje bi hê hikûmeta nû re tekîliya me baş e em di nava hevkariyê de ne hevan nû eger dengê min baş be hûn bibêjin temam ez hema dest pê bikim roj baş ji wara jî medarîn بخیر هاتی دو گلک هوالان آلیکاری آبوری شاندنج کانالا مره ام گلک سپاس که من نوی حمیان بلکی نگود جوی داری اما ببورن از زیده لپیامانا نیرم جبرویه که از جانان نابینم اما دیساجی از نوی وی هوالی ببیجم من قید کربول داره کی و مهمه جبو همو هوالی که آلیکاری آبوری دیشینن چما نوی وانه بیجم جمرو ببیجه باشتره باردکم هوالی فواد کابال حسن سرجان وان جمر آلیکاری آبوری شانده بو گلک سپاس دکم اون هر هبن هواندو ایجار دو باش بو همی هوال ویدری بون tamam eğer denk baş be her tiş baş be em dest pê bikin hevan ez pêşî biçim xwazî numara telefonam bi were hebiya li Tertûsê hevde çekdarên Heteşê hatin kuştin hûn zanin Tertûş li herêma Laskiye ye ez nûçe ji were bixwînim paşê biçim evê li bajarê Tertûsê çarde çekdarên Wezareta Karê Hundirya Hikûmeta Demkî û sê çekdarên din hatin kuştin li gorî Wezareta Karê Hundirya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê li gundewarên Tertûsê çarde endamên wê di kemînekî askerên rejîma berê de hatin kuştin ev jî balkêş e sebebê wî gelekî diyar e navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriye sor diyar kir li Tertûsê piştî ku hêzên ewlehiyê hewl dane askerekî berê yani fermandarekî berê yê rejîma Beşar Esad bigirin şerekî derketiye di navbera wan de di encamê de hevde kes hatine kuştin li gorî saziya sor li devera xerebe mazê dema bersiva hewdana destgirkirina efserekî yani binçavkirina efserekî berê û serokê dadgeha meydanî û berpirsekî sûcê li girtîgeha Seydanê kirine li wê derê şer derketiye di vî şerî de elbet hêzên berê ê rejîma Şamê li ber xwe dane yan jî kemînekî hatiye danîn di vê çarçovê de hevde kes hatine kuştin çarde ji wan endamên Heteşê ne sisê ji wan jî endamên hikûmeta berê a Şamê ne ev yek berdevkî Qesedî Ferhat Şamî dibêje hêzên me li min biçêne derdora min biçê dorpêç kirine hem bi rêyên şerê tûnelan hem jî bi şerên cuda niha Qesedê taktîka xwe ya şer guherandiye haya askerên dewleta Tirkiye artêşa Tirkiye ji vê taktîkê tuneye taktîkekî gelekî serkeftiye ji bendava Tişrînê bigirin heta pira Qereqozaxê ji wê derê ve ji her du milava ketin rê ber bê min biçê ve çûn gelek bi dihan gund wê derê rizgar kirin niha xwe gihandine min biçê lê mesele çi ye hêzên dewleta Tirkiye bang li hêzên koalîsyonê kirine gotine em agirbest dixwazin
ام ناخوازن من ji dest biçe bikeve jinû ve bikeve destê Qesedê niha hewldana agirbesekê heye hêzên hevpeymanî hêzên koalîsyonên niha ketine dewrê ji bo agirbesekê nû îlan bikin. Ev agahiyên dawî ne ji Rojavayê Kurdistanê tê. Niha li binê min biçê tijî şervanên Qesedê ne. Yani hûn wisa bizanibin li Xezayê penc di derbarê min biçê de li bendê bin encama şerê van rojên dawiyê heye ji were radgihînim. Ew jî rehet nasêkinin. Ew jî tim tên derdora bendava tişinê çalakiyên sabotajê pêk dînin tên xwe didin kuştin û diçin. Yani ew jî rehet nasêkinin. Yani vê yekê divê mirov zanibe li Xezayê penc rojemevan hatin qetilkirin. Ev hempîşeyê me ne meslektaşê me ne em naxwazin li tu derekî dünyayê xebatkarên çapemeniyê bibin hedef di şeran de yên êriş dike dewleta Tirkiye ve İsraîlê be kî dibe bila bibe. Bila rêveberiya Kurdistanê be jî em li dijin. Herkes divê bikaribe xebatê xwe yê çapemeniyê bi rêve bibe. Eger quvweta we lê dibe di nava xwe de hûn hêzên eskerî pev çin li hev xinin hûn çi dikin bikin bînin serê hevûdû ama rojnamevan xebatkarên tenduristiyê divê hedef neyne girtin. Bi tu şiklekî. Yani ev em wisa tev dikin. Ev dibe ku çapemeniya dewleta Tirkiye be jî li Rojavayê Kurdistanê dema ku hatin girtin divê bi tu şiklekî zext li wan neykirin. Jiyan wan nekeve xeteriyê. Çikîra xizmetê dikin bila bikin. Yani heqê kesekî heqê şervanan tune li endamên çapemeniyê bikin. Ha hin endamê çapemeniyê ji bo istixbaratê dixebitin ew elemanê istixbaratê ne çapemeniyê ji xwe re weke mertal bikartînin ew wê demê ne rojnamegerin. Ew endamên istixbaratê ne. İdî hûn wan digirin muamelekî çawa li wan dikin ew problema we ye. Ama di vê rewşê de bi tu şiklekî em ne alîgirin em naxwazin em weke çalakiyên terorîstî pê nasê dikin êrişên li dijî rojnamegeran. Nazım Daştan û hevala me Ceylan Bilgin beriya hefteyekî hatin qetilkirin em wan bibîrtînin. Artêşa İsraîlê li Xezayê li wesayîta weşana zindiya televizyona El Quds El Yewm bombebaran kir di êrişê de 5 rojnamevanan jiyana xwe ji destan li gorî daxuyaniya ofîsa medya ya hikûmeta li Xezayê ya İsraîlê. İsraîlê li kampa penaberan ya Nuseyratê ya li şerê da Xezayê bombe li wesayîtekî weşana zindiya televizyona El Quds El Yewm barandin di encamê de 5 rojnamegeran jiyana xwe ji destan di daxuyaniya ofîsê de hate diyarkirin. Di êrişê de nûçegihanê wêneyan Eymen El Ceddî, rojnamevan Faysal Ebu El Kumsan, İbrahim Eşşeyx El Alî, Muhammed El Led, Fadî Hüseyin jiyana xwe ji destan e di daxuyanê de hate gotin hêjmara rojnamevanên di êrişa artêşa İsraîlê ê li şerî de Gazayê de jiyana xwe ji destan e niha heta niha derketine du sidî binêrin. Ev salekî zêdetir e li Gazayê şer heye êriş heye heta niha du süd endamên çapemeniyê jiyana xwe ji destan e hatine qetilkirin. Em vê yekê şermezar dikin bi tu şiklekî êrişa li ser rojnamegeran em napejirînin. Rusya dibêje peywendiyên me eleqeya me bi hikûmeta demkî ya Sûriyê re heye. Berdevka Wezareta Karê Derve ya Rusyayê Maria Zakharovê eşkere kir ku peywendiyê wan bi hikûmeta demkî ya Sûriyê re heye. Wekî din çi dibêje Zakharova? Me çend caran gotiye ku Rusya wê eleqeya xwe, tekiliyê xwe, peywendiyê xwe bi hemû hêzên siyasî û hikûmeta demkî re bidomîne. Rusyayê li Sûriyê hebûna xwe ya dîplomatîk tim parastiye tu car neguherandiye. Balyozxaneya me dibêje di tu demî de karê xwe li Şamê ranewestandiye. Hemû karê xwe domandiye heta niha. Balyozxaneya me yani konsolosxaneya me seferata me ya li wê derê bi temamî karê xwe didomîne. Balkêş e. Rusya tekiliya xwe bi her kesî re heye ji bilî Kurda. Zare zara Lavrov bu heta niha digot İsraîl û Amerîka plan kirine ji Kurdan re Kurdistanekî ava dikin. Zare zara Lavrov bû. Najî bi xwe veşartiye li holê tune ye. Lavrov însanekî sextekar e dijminê Kurdan e. Wezîrê Karê Derve yê Rusyayê. Niha li holê tune xuya nake. Plan û projeyê wî hemî serûbin bûn. Sextekar însan. Tam însanekî xwefiroş e
alîgirê dewleta Tirkiye bû, alîgirê wan çeteyan bû, tiştek ku anî Sûriye sir û bin kir, xirab kir, aniha Sûriye teslîmê wan çeteyan kir, Lavrov bixweye. Çi ji Kurda dixwaze? Halbikî ji berê ve 5-6 sal e plan û projeyekî maqûl eger daniya, ev pergala demokratîk ku li Rojavayê Kurdistanê niha bi rêve diçe, eger zorê li rêveberiya Esad bikira, li temamê Sûriyê bihata pêkanîn, îro problem dernedike. Hem Kurd digihîştin mafê xwe, hem îro Elewî nedibûn hedefa vê komkujiyê û hem jî Durzû nedibûn hedefa van komkujiya, van qetliaman. Herkes wê demê xwe rêve dibir, dibû xweseriya demokratîk li her derê Sûriyê. Wê demê Esad jî bi tevî malbata xwe dikarîbû li Şamê li ser rêveberiyê bima problem dernedike. Ew jî çi dibûn? Diguherîn ber vê demokrasiyê ve. Ama di rûyê Lavrov de mantıqa wî ya pûç de yan jî Putin bixwe jî wisa ye. Ama berpirsyariya Rûsyayê li Sûriyê Lavrov bixwe bû. Zarezara wî hîn jî di goyê min de ye. Derdiket pêşiya çapemeniyê tim aynî tiştî digot. Amerîkayê plan kiriye ji Kurdara Kurdistan çêdike. İştera çi? Niha Kongra Netewîya Kurdistanê keneke niha di nava faaliyetê de ye, di derbarê meseleyên dawî ên Rojavayê Kurdistanê de qesede tekîliya bi enekê ser hevdîtin pêkanî, niha plan û proje heye şandeyekê bişînin Şamê, weke heyeta Rojavayê Kurdistanê, Kurd têda cih bigirin, kemenetewên din têda cih bigirin. Keneke di vê çarçovê de ketiye nava hereketê, çû Başûrê Kurdistanê weke beriya şeş mehan, beriya şeş mehan jî heyetekî keneke derbasî Başûrê Kurdistanê bû, bi her kesî re hevdîtin pêkanî, lê mixabin tekîlî nekarî bi pedekera dayîne, ama niha eger karibe tiştekî baş e. Yani bi tu şiklekî em naxwazin pirsgirêk di navbera partiyên Kurdistanê de çêbibe. Aniha dema yeketiyê ye. Ez bawer dikim plan û projeyekî heye li Rojavayê Kurdistanê Kongreya Netewî, yani konferansekî berfireh ya yeketiya Netewî were avekirin, ji enekesî jî însan werin tevlî bibin, ji pedekê jî werin tevlî bibin. Ev dibe kongreya duyemîn di dîroka Kurdan de dibe cara duyemîn kongreyekî berfireh pêktê ji bo yeketiya milletê Kurd. Pêşketinê başin eger keneke wê serkêşiyê bike, yani organizasyona vê kongreya berfireh ya yeketiya Netewî, têbîra we kongreya yekem kîjan salê bû, beriya ne 10 salan kongreyekê pêk hat, dema pêvajoya aştiyê li Tirkiye li ser pêşniyaza Rêzdar Öcalan ku ev kongre pêk hatibû, hatibû plankirin ku Mesûd Barzanî û Leyla Zana bibin hevserokên vê yeketiya Netewî, lê belê pêk nehat. Dewleta Tirkiye dîsa ket dewrê. Ez bawer dikim dewleta Tirkiye nebe Kurd nava xwe de pir xweş dikarin li hev bikin. Ê Kurdan pir balkêş e. Milletekî bi salan e dewleta wan tune ye, ama dîsa jî tekîliya wan gelekî baş e. Zimanê wan yek e û ji ber eynî tiştî diêşin, ji ber eynî tiştî şa dibin. Kenê wan, henekê wan, dîroka wan, her tiştê wan yek e, çîroka wan yek e. Ji ber vê yekê pir xweş zû dikarin li hev germ bibin. Her çend zaravayên cuda hebin jî di nava Kurdan de, ev nabe asteng li pêşiya yeketiya Kurdan. Tiştên baş in. Ama ez hêviyan xwe diparêzim, hêviya min heye ku di demekî pir nêzde li Rojavayê Kurdistanê konferansekî berfireh çêbibe, pedekê jî tevlî bibe, yenekê jî tevlî bibe, bi vê wesîlê belkî ji ber vê wesîleya li Sûriyê Kurd bikaribin yeketiya xwe ava bikin. Yani tune nakokî tune di navbera Kurdan de. Pirsgirêk tune ye. Ji ber ku mantıqa Kurdan ew xwasa pêş ketiye, êdî ji ber meseleya hukumdariyê jî, yani kî desthilatarî bi dest bixe, kî Kurdê bi rêve bibe, ew problem jî tune nava Kurdan de. Çünkü Kurd gîştine wê mantıqê ku dikarin bi hev re tiştekî bi rêve bibin. Dewleta Tirkiye nahêle. Ez behsa dewletê din jî nakim. Tenê dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye nebe İran jî xwe nêzê Kurdan dike. Ji ber ku em kûzen in, em pizmamê hevin. Yani jî dotmamê hevin. Evalê me wextê tiştên wisa
em dibêjin bira û yan jî pizmam valê me jin hinek aciz dibin wê demê em bêjin em û Îranê em dotman mê hevin. Adî. Wisa ye. İjar yek ji meseleyên esasî aniha me gotibû ev gelê me Elewî aniha li Sûriyê çawa werin parastin. Ew meseleyekî mühîm e. Yani ez bixwe li bendê me ku netewek bî bikeve dewrê yan askerê xwe bişîne Sûriyê yan jî erk wezîfe bide Qesedê ku li wê derê ji Elewiyan re hêzeke çekdar ava bike û bixwe perwerde bike. Pir xweş dibe. Pir xweş dibe. Herema Laskiye ka ez nîşanê we bidim. Em hinek tewrî bikin. Herema Laskiye dikeve tam peravê avê eger tiştekî wisa bibe süper dibe û çizanî çima çünkü koridoreke di navbera Rojavayê Kurdistanê de çê dibe ev koridor dibe rêyekî ber bê behrê ve yani derya Spî Kurdan re ve dibe. Çima nebe? Eger nebe ji mecbûr ji Swêda re ji wê derê ve ji başûrê Sûriyê ve koridorekî yani bi şiklekî ber bi behrê ve ji Kurdan re koridor lazim e. Berê Efrîn hebû di binê Hatayê re dikiribû xwe bigihanda behrê lê dewleta Tirkiye dagir kir zanîbû tiştekî wisa wê çêbe. Niha tiştek ku min dixwest ji we re bêjim ev e niha şer û pevçûnên li dijî Elewiyan komkujiyên li dijî Elewiyan li vê herêmê pêkitê Tartus îja eger netewek bî bikeve dewrê niha hevalê me dibêjin ya ev mêrik çi xeyalan dike ya ne xeyal e her tişt dibe niha em wekê Kurd wekê Qesedê em şîrîgên ew ne hêzên hevpeymanî ne erê NATO tê de cih digire erê tekoşîna li dijî Daişê de bi heştê û pênc welata re em şîrîgin erê em bûne xwedî hêz û quwet kapasîteya me ya perwerdekirinê heye bixasî artêşa dewletekî erê çima nebe netewek bî kîjan artêşî bîne vê derê ji bo parastina Elewiyan nabe ev Elewî divê werin parastin bi şiklekî çawa werin parastin mecbûr a ji vê derê ez ji we re bêjim a ji vê derê di binê Helebê re a vê derê koridoreke ve dibe ev bakurê Helebê êdî dibe ne mesele ye bila xweserî çêbe heta binê Hatayê ev herema Elewiyan e min li ser evî jî nivîsandibû ev cî hûn dibînin di navbera Lubnan ev der Lubnan e ev der Hatayê ev herema ku hûn dibînin hemî peravê behrê milletê Elewî lê dijî jê re dibêjin Nûsayrî yani Elewiyên Ereb qismekî wan li Hatayê ne jî îja hevanno ez niha bidomînim ev weke pêşniyaz îmkanê me hebe ez pêşniyaz li netewek bî dikim di civînê wa de tînim ziman dibêjim ji bo parastina Elewiyan pêdivî bi Qesedê heye ji kerema xwe re Qesedê erkdar bikin aha Qesedê amade ye ne amade ye nizanim ama amade ye çima nîvê Sûriyê sedî çilê Sûriyê aniha di parêze li Rojavayê Kurdistanê wê derê ne tenê Kurdistan e nîvê herema ku niha Qesedê kontrol dike herema Ereban e Erebê Sünnî ne çima xwedî li wan derdikeve çima wan di parêze çima zarokê wan digire nava askeriyê digire nava Qesedê perwerde dike çima neçe Laskiye wan gencên keçên Elewiyan negire askeriyê çima wan perwerde neke pir mümkün e îjar divê çartûvê de eger Efrîn jî bihêlin Efrîn jî bibe navend pir baş dibe ka me got em xewn û xeyalê xwe bibêjin me got ka em pêşniyazê xwe bibêjin de beleş e em ji xwe re bêjin ma çi dibe ma em mecbûrin her tiştê ku pêk hatiye em bibêjin tiştê ku wê pêk bêjî em dikarin bêjin ne heqê me em ji xwe re ziman bêhestî ye çawa bixwazî wisa dikare bilive hevanno li gundewarê min biçê niha şer pevçûn gelekî giran bîye me gotibû hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Sor bîlançoya şerê do heye li min biçê eşkere kirin
لدردورا بندوا تشرینی لچولتارا من بچه شر دنابرا مجلس عسکری یا من بچه و کومن چکتار اینکو دولت ترکیه بشکری دوان بردوام دیگه هزین سوریه دموکراتیک قصد دراگاند کو شروان مجلس عسکری یا من بچه همو ایریشن لگوندوارن باشو روشات من بچه و دردورا بندوا تشرینی تک برنه هندی من هنه جنازی وان عردینه فلان از وان تشتان نخوازم نشان بدم یا وسبه لناوا ترتوسیجی گلک دیمنی پر پیس هاتن او هزین هتشه داجون سروان علویان گلالوان درشینن انسان دمرن جنازه اردینه و غیرین و واجینا وان انسانانه از نخوازمان دیمنا نشان بدم شخوان نه لگوری ستاندارت یوتیوبیه بلکه ایمه زاروک جلمه تماشید کن یوتیوب جی نخوازمان تشتانه پروه بکن و ادبیجم باشه مروف تماشه نکه باوری خواب گوتنه مبینن تشتی که امجارت بیجم باور بکن بسه ایجاب ناکه هونجی تماشه بکن تی خونه و روژا و خراب در باسته به یعنی 10-15 زیبیدی چه کو سلاح ده دستی واندانه انسانی که در باسته بن دکوژن و دیمنین işkence hene علویان داویجن عرده دبیجه تو علوی کرک دبیز علوی ما ادبی ده هادی مینا کشکا بعوته ایجا او کرک مجبور دیمینه مینا کشکا بعوته یعنی اف انسان چوا بیرومت دکن انسان چوا برومت انسانان دلیزن چوا انسانان پچوک دخینن چوا نیگی خداتین سر انسانان مثلا از ده فکرم او زاروک سوی دوست برابه لوی دنیا امکانه کو براحتی بکار به بجی تونه او بشکل کی حول بده تولا خبستینه بشکل کی او تبلی هزین عسکری ببه ایوا ایشه وصایه مروف به ایریشال سر خلکی جخوره دجمنا چید که نها هتشه به وی حالی اگر تفگره از باور دکم ددمین پیشمده اویج سر دستلاتاریه وره خواره اوی وکه رخصنه که تروریست وره پیناسه کرن هتشه ددمین پیشمده از دبیجم قی هتشه حد بکارانی جبو هلوشاندن رژیمه و پاشی دستلاتاریج دستاته گرتن یعنی افجی از پیشبینی من از وسا دبینم اگر هتشه وان فعالیت انخواهین تروری بدومینه ایرش سر خلکی علوی بکه ایرش سر درزیان بکه ایرش سر درزیان پرن کاره بکش برکل پشت درزیان اسرائیل هیا مثلا اسرائیل گلک دور آنها داگر کرنه خستینا بن کنترل خواه حتنا حتی نیزی شامیجی هتشه نکاره جه اسرائیل را دنگی خواه بکه زور آمده چه علویان چونکه علوی بی پرستنن هزیوانه چکتاری تونه هتشه نکاره به کردان جی قصده هیا نه چکتار این دولت ترکیه چته این گریدای دولت ترکیه نه هتشه و گاوی به تو آوائی نکارن بری خوابتن روژاوی کردستانه ancak devlete Türkiye pır barabazın teröristi balafırın xarrake heremin Rojavay Kurdistan'ı eğer bide be bombayan ev meseleye gidene ev edici desteme pırtışt nail lehember balafırın pır mezin kutin bombetkin ev hakikaten zahmetej bome edi bedeviyame behezin hevpeymani çedebe ku peşil vi devlete Türkiye bigri ama vakidin le Suriye hale hazır tu hezeki zoravanlı Kurdan abi 5 دفعه حاضر کرنه 12 ساله پرستنا خو قوی کرنه زخم کرنه ev siyaset ev peştitin merv خوسا به پرستن کاره بهله مرون کاره لگوری دولت ترکیه تفگره او خو بهله بربختوان کا خودی المدد کون درنا کون ام چکی خداینن سلاحی خداینن اوسنه دولت ترکیه همه بخوازه ام جی بیجن تمام سوز ددمه مناکوجه ام سلاحی خداینن نوسایه راستیا سیاستی راستیا شر لروجتا نوین نوسایه ام مجبور ملتی خو بپارێزن به هر آوای ریا چاپمنی جیم تکرم پارێزن نوسا ایجار هوانو نا ایمه جبرکو چکو سلاح دستی من نای میشی تبیجن تنی قناه به ریا چاپمنی هنک خودی الملتی خدر که من چی بکن تنی اوج دستی مته دوی معنی داد بیجم yani jme hêvî nekin ez biçim şer bikim çünkü nizanim şer bikim me emrê xwe de çek negirtiye ez nizanim ez ji wan îşev fehm nakim ev xwe însanekî antimîlîtarîstim jî ama li rojeta navîn de were bibe antimîlîtarîst çawa dibî
Nahêlin. Nahêlin meriv ji xwe re tiştê serê xwe de jî pêk bîne. Nahêlin. Dunyayekî ew qasa xwayîn bêbext heye. Hevan na. Ez ji we re anha sê nûçeyên me girîng hene. Nûçeyên girîng ême kesê ku nûçe amade dikin nûçeyên girîng tim dihêlin herî dawî. Ev jî taktîkekî baş e. Em hatibûn ku derê me gotibû li gorî daxuyaniyê divan şer û pevçûnan de 14 çekdarên girêdayî dewleta Tirkiye hatin kuştin. Hate diyarkirin ev nûçeya ku ji we re pêşkêş dikim di derbarê Minbiçê de ye. Encama şerê li Minbiçê ye. Bi dehan çete birîndar bûne. 2 panzer, 2 erebeyên doşka li ser, herwiha 2 motorsikletên çeteyan hatin rûxandin îmha kirin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dîmenên çalakiyên şervanan belav kirin. Ev çalakî ku pêk hatin jî li başûr Rojdatê Minbiçê bûn. Li aliyê din saziya mafê mirovan ya Sûriyê sor jî bilançoya şerê Dohê li bendava Tişrînê eşkere kir li gorî nûçê 12 çekdarên ku komên girêdayî dewleta Tirkiye ne ez dîrek dibêjim 12 hêzên dewleta Tirkiye. Nabêjim hêzên ku dewleta Tirkiye piştgirî dide wan. Hemî girêdayî dewleta Tirkiye ne. Di nava wan kincên eskerî de eskerên dewleta Tirkiye hene. Doh min ji we re bas kiribû. Gelek çete niha malê xwe bar dikin ji ber ku jin û zarê wan hene. Ji serê kaniyê girê spî ji Efrînê koç dibin. Yani koç dikin diçin ser mal û milkê xwe êl ku derê ye nizanim ama eger ji Sûriyê bin diçin wan dera deverê dibin anha dixwazin birevin. Çünkü tu niyeta wan derdê wan tune xwe bilin kuştin di ber armancên dewleta Tirkiye'de. İjar niha çi dibe dewleta Tirkiye nikaribe çeteyan peyda bike di berdêla 300-400-500 euroyê de ew mecbûr bimîne eskerê xwe bîne li van herêman bicihî bike. Çawa esker çê dibin ew jî ancak kincê wan çeteyan li wan bike. Wekî din çare heye? Na, çare tune ye. Dewleta Tirkiye mecbûr e eskerê xwe bîne li serê kaniyê bicihî bike. Ama ev mühleta ku Qesedê daye hêzên çekdarên dewleta Tirkiye, çeteyên dewleta Tirkiye mühlet serê salê tijî dibe. Ez bawer dikim di çarçoveya vê mühletê de gelek çete derketin çûn. Dibe ku Qesedê nekeve nava hereketê, tabii girêdayî hêzên hevpeymanî ye. Mesela anha dewleta Tirkiye ketiye devrê li Minbiçê agirbest dixwazin îlan bikin. Eger agirbest pêk neyê, Qesedê anha serdest e. Di rojên pêşme de temamê Minbiçê dikare ji nû ve bi dest bixe. Eger agirbest pêk were anha serdestiya psikolojîk di destê Qesedê de ye. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê jî hevan da. Anha serdestiya psikolojîk li temamê Sûriyê di destê Qesedê de ye. Rêveberiya Xweser pergala polîtîk ku niha pêk tîne hat qebûl kirin. Anha edî herkes hemfikir e. Û nebînin, mesela bibînin dewleta Tirkiye jî hemfikir e. Ku rêveberiya Xweser pergala ku anha pêk tîne netewa demokratîk e, sistema konfederatîv e û navî çi lê dikin bikin. Yani di pratîkê de her netewe her ol û bawerî karibe qedera xwe bi xwe tayin bike. Evet. Navî hûn çi lê dikin bikin. Hûn dixwazin bikin federasyon. Ne mühîm e. Ama li kîjan mehelê, li kîjan taxê, li kîjan gundî, kîjan qewm hebe ew bi xwe xwe rêve dibe, meclîsa xwe ava dike û girêdayî meclîsa jor e, daxwazê xwe çi be dikîne jor. Yani tu ji jor ve millet bi rêve nabî. Tu ji jêr ve rêvebirinê pêk tînî. Millet xwe bi xwe rêve dibe. Daxwazê xwe dikîne jor. Mesela li deverên weke Tirkiye, Fransa wextê ew rêveberiyên navendî hene ji navendê biryar tê girtin millet tê bi rêve birin. Ama li deverên weke Swîsre, Belçîka cî ku wisa federatîv pêk tê yan jî sistemên konfederasyon gel ji jêr ve biryaran digire biryarê xwe li ser rêveberiya jor ferz dike. Mesele ew e. Yani tam berova jî. Îja wê demê rêveberî biryar dikeve destê gel. Ev sistem dewleta Tirkiye jî zane ku ev pergal îdeal e ji bo temamê Sûriyê. Ji ber vê yekê li bendê bin ji xwe re bisekirin di dawiyê de ev hete şewê wekê terorîst wele îlan kirin wê rêveberî ji desta were girtin wê komên din di nava xwe de meclîsekî de morî ava bikin wê Qesedê rêveberiya Xweser rêveberiya hemiyan bike.
وسا خویه آنها لسوریه حالا حاضر تو پرگالک بریک و پیک بمشه هی جبلی ریوبری خسر تو هرمه کی دن به اوله هی جبلی ریوبری خسر نه اگر دولت ترکیه نبه ریوبری خسر ایدئال آنها جبود تمامی روجات نبین حقیقتا yani kit karel hem berder keve نه herkes hem fikirel ser bir mesele hevan no داخوانی ریوبری خسر هی درباره علویان داش بیر نکن از آن تیم جوار دخونیم د چارچوبه اپراسیون اولهیه ین تکوشین لدیج شانه داعش ده هزین اولکاریه هندرین آهرم باکو روشتات سوریه لکانتون عراقای gelek çek Cebelxane deste ser kirin hevkariya şeniyan sılav kirin. Yani milletin heremeye rakay mangli qased etkin dibijin vederi şaneyin ve şartiyen daişi hene verin operasyon pek binin evcid için de çarçoveye ve giliye de hem destatinin ser çek bu Cebelxane wan hem jî wan digirin. Tiştekî baş e erê mala wan ava. Reveberiya xweser divê perrengiya li Sûriyê bê parastin. Binêrin hevan no di zimanê nivîskî yê rêveberiya xweser de hem problem hene. Ez dixwazim rexne bikim, ez dixwazim em bi hev re rexne bikin. Baş e pêşî ez daxuyaniya rêveberiya xweser bixwînim divê perrengiya li Sûriyê were parastin. Paşê jî em rexne bikin. Çünkü ev zimanê daxuyanî ez bawer dikim ya jaliyê şêwirmenda ve hatiye nivîsandin, şêwirmendên Qesedê rêveberiya xweser yan jî jaliya rojnamegera ve hatiye nivîsandin. Ez nizanim lê ev awayê nivîsandinê li Tirkiye jî heye. Binêrin ez ji were pêşî daxuyanî bixwînim paşê em vegerin hinekî nava xwe de weke dostanê hevatî em şîrove bikin. Li dijber nakevim ama mantıqa nivîsandinê de hin şaşîtiya dibînim. Away fikir de. Dedît me got em fikrê xwe bibêjin, me got azadî xweş e. Azadî xweş e, mirov fikrê xwe bibêje xweş e. Min li ser kompîtera xwe 707 rûpel vekirine ev jî kompîtera me germ dike ji ber vê yekê dibe ku dîmenê me bicemide. Ez ji ber vê dixwazim bigirim hin pencereya mirov bigire ji bo kompîter germ nebe. Ya ez hakikaten ji were spas dikim. Eleqeya ku nişanê vê kanala min dedim. Vaxtê mirov spîker be di zindî de zimanê mirovan negere pir zor e. Dedim zanin ê hevalê min nas dikim bi salanê spîkerî dikim canan mirov diweste zimanê mirovan nagere. İja mirov di şermê de dimîne ama di YouTube'ê de newîse ji ber ku em bixwe bixwene zimanê mirovan tam negere jî nexeme em nexerîbê hevin ama televizyonê de mirov hinek di şermê de dimîne. İja niha xebatê min televizyonê jî hene. Ez heftê de 4 bername çê dikim di televizyonê de. Xweş e kêfam tê ê çand û kültûrî ne ama ji ber vê meseleya rojava ji ber van êrişên dewleta Tirkiye û guherînê li Sûriyê em mecbûr mane weşanên taybet çê bikin mîvanan digirin eyn wekê vê derê çi wek em dikin bernameyên taybet ên analîzê em çê dikin eger ne wisa be normal weşana me pir xweş e. İja hevan no ez pêşî daxuyaniya rêveberiya xweser ji were bixwînim di destê min ji we nabe ez nikarim evî jî bixwînim. Me gotibû baş e aynen wisa. Hevan no. Rêveberiya xweser diyar kir ku bu yerên dawî yên li heremên peravên Sûriyê li dijî Elewiyan û şewitandina darên sersalê li Hemayê li Humusê xizmeta berjewendî û siberoja Sûriyê nakin. Ka ez bibînim hûn jî feq dikin van kêmasiyê ku min feq kirine. Rêveberiya xweseriya demokratîk ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê di derbarê geşedanên dawî yên li Sûriyê de daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de hate gotin ji ber bûyerên bilez ên li Sûriyê rû didin bi taybetî piştî rûxandina rejîma Baas baştir ew e em ber bi zihniyeta avakirina Sûriyeyekê nûjen ve bimeşin hevgirtin yeketiya gelê Sûriyê di pêşxistina modela rêveberiyekê niştimanî ya li ser esasê edalet li ser esasê wekhevî lazimiyeke dîrokî ye. Perrengiya li welatê me Sûriyê dewlemendiyeke dîrokî ye, xwedî nirxekî niştimanî civakî ye,
ev dewlemendiya ku Partiya Basî ji holê rakiribû wê rastiya Sûriyê û nasnameya wê ya resen nîşan bide. Pêkanînên li peravên Sûriyê yên li dijî Elewiyan şewtandina darên sersalê li herêma Hema û Humsê nakevin xizmeta berjewendiyên Sûriyê. Nakevin xizmeta siberoja Sûriyê dibêje. Parastina pirrengî û dewlemendiya niştimaniya Sûriyê bingeheke girîng e ji bo avakirina Sûriyeyê bihêz. Em wekî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê teqez dikin parastina pirrengiya li Sûriyê hürmeta ji bo sembol, uf û adetên milletên herêmê pêwîstiyeke lezgîn e. Parastina maf, uf û adetên pêkhatiyan erkekî niştimanî ye. Nêzîkatiyên şaş ên li hemberî çi pêkhatiyekê Sûriyê wê bandorên wê yên neyînî hebin wê xizmeta aramiyê nekin ji vê zêdetir wê bibin sedema rûdanên şer û nakokiyan. Wê yeketiya Sûriyê bixe metirsiyê. Di salên dirêj de me bi rêya xeta xwe ya projeya demokratîk, yeketî, hevgirtina pêkhatiyan a li ser bingehê tevkariyê, tekoşîna hevbeş ya li dijî tevahî projeyên ku şer û nakokiyan gur dikin me parast. Erê, daxuyaniya Rêveberiya Xweser ew qase tiştek ku vê derê bala min kişand, mesela dibêje mesela Rêveberiya Xweser dibêje bûyerên dawî yên li herêmên peravên Sûriyê yên li dijî Elewiyan yani kuştina Elewiyan, komkujiyên li dijî wan, şewtandina darên sersalê filan bêvan xizmeta berjewendî û siberoja Sûriyê nake. Mesela çima xizmeta pêşarojê Sûriyê ji bo min pir problem be. Ya kuştina min eger xizmeta siberoja Sûriyê bike jî divê neyim kuştin. Yani beriya her tiştî merov divê mafê Elewiyan biparêze. Merov behsa siberoja Sûriyê neke. Tiştek ku ez rexne dikim divê daxuyanî de ew e. Yani kuştina Elewiyan xizmeta berjewendiyê Sûriyê nake. Kuştina Elewiyan xizmeta berjewendiyê Sûriyê bikira wê çawabiya wê demê em hemiye bikujin. Belkî berjewendiyên Sûriyê di berjewendiyên Sûriyê de kuştina Elewiyan heye. Belkî berjewendiyên HTŞ heye kuştina Elewiyan de. Cehnima berjewendiyê wan kiriye. Mesele ew e. Cana hevalê me Dem Partiyê jî wisa daxivin. Dibêjin hebûna pirsgirêka Kurd xizmetê ji Tirkiye re nake. Ya cehnima Tirkiye kiriye. Ji min re çi ye berjewendiyên Tirkiye, faydeya Tirkiye. Dibê işte desteserkirina ew qas însanên siyasetmedarên Kurd xizmetê fayde nade Tirkiye. Belkî fayde dide Tirka. Belkî binçavkirina Selaheddîn Demirtaş hevalî wî belkî fayde dide pêşa roja Tirkiye. Belkî ew li gorî xwe têda xizmetekî dibînin, pêşa rojekî dibînin. Ji bo wî dibêjim cehnima wan kiriye. Kuştina min, girtina min fayda wî ji kî re heye tune ew problem wan e ama heqê min heye ez bijîm, heqê min heye ez azad bim, neyêm girtin. Divê merov li ser vî esasî bixefe. Yani divê daxuyanî de tişta rexne dikim ev e. Ev zimanê ku tim dibêje yani parastina maf û adetên pêkhatiyan wê xizmetê bike ji pêşa roja Tirkiye re ya jî a Sûriyê re vî zimanê ez rexne dikim. Ama gotinê xweş jî hene. Mesela parastina maf û erf û adetên pêkhatiyan erkekî niştimanî ye. Yani mecbûrî divê em bikin. Hevano ez pêşniyaz dikim, pêşniyaz li netewek wî dikim ku alelacele demil dest çawa ku dibêjin hevalê me bikeve nava tevgerê ji bo parastina Elewiyên li Sûriyê divê çarçovê de qesedê erkdar bike ji bo avakirina hêzeke eskerî tenê ji bo Elewiyan û ew jî bibe perçeyekî qesedê ev pêşniyaza min e. Ez xatir ji we bixwazim û dixwazim ez çihinek li peyamê we binêrim hevano. Kawe çi kiriye? Hevalên ku li me godarî dikin eger bibin abone ez kêfxweş dibim mala wê ava. Eger hûn nebin abone jî mala wê ava Xwedê ji we razî be tenê hûn ji ber ku li me temaşe dikin. Ama eger hûn bibin abone baştir e tabii.
Ne bejî be? Pir heval ji me re pêyan dişînin mala we ava Jan Roj gelek spas dikim ji te re jî. Ka çi dibêje? Deqekî. Ve Ece Su Saylam çi dibêje min ez Tirkî naxwînim ji were ji bo wî dibêjim. Ez nizam çi dibêje. Ev Tirka me nizam çi dibêje. Dosta me ya Tirk hatiye li me temaşetike nizam çi dibêje. Êdî ez hewalê we bikim. Ece ez te hewalê kî bikim? Jan Roj dikim. Hadi. Ranjo Roj Ece hewalê te dikim. Tuncay silav ji te re mala te ya ve. Wekî din. Mugul yeşil sol. Ya em dasa yeketiye netewî dikin to hat bijî nizam bimre çi. Ya hinek yeketî bifikirin. Hakikaten pir komîk in. Ya tiştên xweş binivîsînin, tiştê xweş. Tiştê pozîtîv. Tiştê ku mirovan pêş dixe binivîsînin. Behsa mirinê filan kes bimre nizam çi. Bijî. Herkes bijî. Behsa jiyanê bikin. Tiştên pozîtîv. Moderatörê me heye van dere gelo? Nizanim kî? Ka dijwar ariyan çi nivîsiye eger Kurd nebin xwedî dewlet û nebin yek wê Kurd têk biçin yek bi yek bes e ew qas koletî dibin destê Tirk Ereb û Aceman de armanca Kurdistana mezin û serbixwe armanc ew e Kurdistana mezin û serbixwe her bijî netewperestên bi Xwedê ez ne netewperestim dijwar. Ew gotinên ku li pişt wan perest heye ez ne ji wan im. Ez tu ca nabim perest. Ne dibim îslamî perest, ne dibim netewperest. Netewperwer qismekî me rû dikare bibe netewperwer, însanperwer. Ama perest hez nakim. Yani tiştên wisa aşîrî hez nakim. Gernaz Koçer dibêje di serdemekî wiha hesas de nûçera gandina zindî bi taybetî bi Kurdî ji me re radiyînî ji bo ket û xebata te em spas dikin. Mala te ya ve armanca me jî ew e em xizmetê ji we re bikin bi zimanê herî xweş. Em nebêjin zimanê herî xweş ê dunyayê ama ez aşiqê kurmancî me. Ew mûzîka ku ji kurmancî derdikeve dema mirov diaxive pir xweş e. Mesela sirf gotina hez. Hez dikim. Binêrin hezkirin du wextê derdixî telefûz dikî çawa ji kurahiya dilê te tê ye. Pir xweş e. Kurmancî ecayîb xweş e. Mûzîkekî heye di axaftina Kurdî de. Mirov dixwaze 24 saetan godar bike. Pir xweş e. Xwedî li zimanê xwe derkevin. Îja ez carna Tirkî diaxivim ez dikim nakim bi min xweş naye. Her tiştê zimanê Tirkî sext ye. Ji dil naye. Mesela ez ji te hez dikim Tirkiyê wî bibêjin. Hemî ji nava lêva derdikeve. Tu tiştekî ji nava dil naye. Naye. Ez heqaret zimanê xelkê nakim ama zimanê me xweş e. Ola erebî jî xweş e. Erebî jî mîna mûzîkê ez godar dikim. Ez carnan fehm nekim jî erebî godar dikim. Heval û mala we ava hûn her hebin bi hêviya rojên xweş azad êvarê weşana zindî em ê çêbikin ka ez binêrim ez bikaribim mîvanekî ji Rojava bigirim agahiyên dawî derbarê Rojavayê Kurdistanê de va meseleyên Elewiyan em zêdetir zelal bikin weşana zindî êvarê ye li bendê